Evvela neca merhaba jware. Ana ez dixwazim têgeha kulturê ango têgeha çandê bi we bidim nasandin. Belê dijwar e ku merî bikaribe pênaseyekê mîsoger a çandê bide. Çünkü bi sedan danasînên çandê hene. Ancak em ê dîsa jî hewl bidin ku bikaribin çend pênaseyên çandê yên derbasî raberî we bikin. Pênaseyê yekem yekîtiya tevlîhev a unsurên maddî û manevî yên wekî teknîk, navgîn, alav, ahlak, ırf, adet û baweriyên ku wekî awayê jiyana civakekê têne dîtine. Pênaseyê duyem jî meriv dikare wisa bibêje tebahiya kurmên an jî em bibêjin hînbûniyên tevlîhev yên şexsan yên wekî zanayî, huner, bawerî, ahlak, ırf û adetê ne. Du teklîdên çandê hene. A yekem çanda an jî em bêjin kultura maddî ye. A duyem jî çanda manevi ye. Çanda maddî her cure alet û navgînên ku ji aliyê civakekê ve têne hilbirandine. Bi vê yekê civak dixwaze ku bijî û hawirdorê xwe verast bike. Ango hilberên teknolojîk çanda maddî pek tînin. Çanda manevî jî baweriyên ku bi jiyana hevpar ya civakekê re dertêne holê ye. Ahlak, dîrok, dîn, felsefe, ırf û adetên civakekê çanda manevî ya wê civakê pek tînin. Di gor nêrîna Okburn beşa maddî a çandê yên wekî endüstrî, alavên teknîk û yên din. Li gor beşa manevî zûtir digoherin. Çanda ku ne maddî ye, hebekê li paş çanda maddî dimîne û çanda maddî dişopîne. Di encama vê yekê de jî çanda manevî hewl dide ku bikaribe wekî çanda maddî tev bigere yan jî em bibêjin bigihêje wê. Başê gelo taybetmendiyên çandê çîne. Meriv dikare bahsa çend taybetmendiyên çandê bike. Taybetmendî yekem mirov ji civaka xwe çandê fêr dibe. Her civakek xwediyê çandekê ye. Endamên civakê çanda xwe belav dikin û çanda civakî bi awayekî hevpar tê jiyîn. Çand taybetmendiyekî bingehîn a civakê ye û çanda xwe civak ji hev cihê dibin. Çand dinamîk e, ango em bêjin çalaka, bu unsurên nû diguhure û xwe nû dike. Çand bîrêya mîrateya sosyal dewrê nû şekî nû dibe. Çand nedîtbar e û neber biçave. Meriv tê digihêje lê bi temamî nikare çavderiyê lê bike. Unsurên çanda maddî li gor unsurên çanda manevî zûtir digorin. Di her civakê de hêlên hevpar yên çandê dikarin werin dîtin. Çand wezîfeya venêrîna an jî em bêjin kontrola civakî pek tîne. Unsurekê an jî em bêjin beşeke çandê dema ku digohire adin jî ji vê yekê ketûmet dibe.